Bertekên xelkê Bakur-Rojhilatê Sûriyê li dijî biryara hikûmeta veguhêz a Sûriyê derbarê cejna Newrozê de dewam dikin. Îro jî li Amûdê xelk bi agirê Newrozê vêxistin, biryara hikûmeta veguhêz şermezar kirin. Her kesê li vê qadê hazir û amade li ber şewq û ronahiya agirê Newrozê. Ev roja han kirin rojna cejna dayikê yanî nedixwestin heşkere bêjin cejna Kurda yanî bi rengekî siyasî hatibû veşartin ev roja hanê lê bi bi hêza û em bêjin bi xwîna û bi saya xwîna van şehîda îro ro bi tevgera azadiyê me hebûna xwe yanî li ber cîhanê gişa gişî me isbat kirî ge em henin û em dibêjin Kurd henin û tu kes nikare îrada me, çanda me, zimanê me, hebûna me, dîroka me, erdnîgariya me qir bike û tune bike.